Bi qedrê Xwedê, bi gorna pêxember, ez çûme weşanê her kesî. Çi weşan hebe illi helwir bû. Çi bûye qey yaw? Min jî got ez weşaneke zindî ya Instagramê çêkim. Heta min Hemdî Pan îkna kir ku bibe mêvanê min heşayê hazira qûn li min qetiya. Lê yek evdê Xwedê nehat weşana min. Wekî ku di serşokê de av me qut bûbe, kesereke bê wate di dilê min û Hemdî Pan de rûnişt. Ez ê vê qet ji bîr nekim. Xwedê heqê min li wan nehêlê. Xilas gotina te. Û ew zikreşiya ku te kir jî wê neyê ji bîr kirin. Ji çavneberî te di eynî saetê de weşan kir. Tu lê binir, lo ji xwe re lê binir. Yanî ku min weşan nekiribana xelkî di profîla te de dê ser pişta hev, he? Min fêm kir. Ku mêjiyek te heba miheqeq tu yê fêm kî. Tu ji min diekisê ernas nenas. Ji 50 şopînerê te dieksim law. Ji ber ku jê hatî me. Efrînerim, di YouTubeê de şeş helbest min xwendin. Çar meha ser hev min qursa şanoya kurdî girt. Tu diekisê. Tu behsa çi dikê? Hunermend im law ez. Her kes ji min hez dike dê xap.